Naxwe xwediyê Mescidul Heramê ne ew in, In ewliyauhu illel mutteqûn, Xwediyê mescida, xwediyê Mescidul Heramê ji mutteqiya pê ve, ji teqwadara pê ve ne ti kesî diya. Ê teqwadarî Misliman. Naxwe camî û heta qiyametê camî, mescid û Mescidul Heram xwe yê wê kîn in? Divê ku di bin kontrola kê de bê? Di bin kontrola ê ku ji Xuda ditirsin, teqwayiyê dikin û emr û fermanê Xwedê tênine cih, heq e ku di bin kontrola wa de bê. Ne heq e ku mala Xwedê camî di bin kontrola demokrasiyê û laîqliqê, komunîzmê û sosyalîzmê de bê. Dewleta laîq a demokrasî ya komunîst wê bêjin ev camî di bin kontrola min de ye, ez ê îmama jê re bişênim, ez ê xutbê bikime destê îmama de, min got vê xutbê bixwîne bixwîne, min got nexwîne nexwîne, vê ayetê bêje vê ayetê bêje, vê ayetê nebêje nebêje. Ê çênabe ya. Qîma Xwedê nayê. Hinek ji derve ve werin mehkema ku dewletê li her bajarekî dewlet mehkemeke xwe çêdike û dewlet daîresîne xwe çêdike ku ji derve ve hinek orgut, hinek cemaet, hinek grûb werin wê mehkema te, wê qaymeqamliqê, wê sewcilikê, wê hikûmet daîresî bikine bin kontrola xwe de bê em ê îşê vê dirê li gorî xwe bimeşênin. Ey dewlet qîma tê jê re were? Na, tu dewlet qebûl nake. Qîma çi dewleta nayê. Her dewlet dibêje daîrê min, hikûmet qonaxê min, qaymeqamlik, walîlik, nifûs, post, bê çê welhasil qurûmê dewletê divê geret bin kontrola min de bin. Aha ji derve ve hinek însan werin dest deyne ser daîra te bê em ê li gorî xwe meşên qîma dewletê nayê wê hemen eskerê xwe polîsê xwe bi ser wa dişêne newlo. Newlo dewlet bê bi heqê min e ha ha. Heyrî ey dewletno win jî li ser erda Xwedê bê destûra Xwedê hûn qanûn û nîzama çêkin, hûn bê ka em ê vê van însana em ê îdare bikin gorî xwesteka xwe heyrî qîma Xwedê jî nayê ha. Ji xwe re fam bikin vê dirê. Û ji xwe evan muşrika, Wa ma kana salatuhum indel beyti illa mukaen, ew li mêja ku li gorî urf û adetê xwe yî cehaletê li ser dînê xwe yî cehaletê got kirin, ew li mêja waye got kirin, ewa pîtik didan li kwîtkî didan, wa tesdiyeten û li çepika didan. Yanî wa ji xwe re şeklekî li mêjê taet û îbadetekî çêkiribûn li dora Kabê, Li pîtikê didan fîr fîra wana bû û li çepika didan. Erê yanî wa ji xwe re ji xwe re şeklekî nimêjê derxistibû îdî xwe tan bê fezûqul ezabe dewin jî ezab tehm bikin ji xwe re li tehma ezab mêzênin. Behsa ezabê ku li vê dinyayê xwe teala di herba Bedrê de dabû wana. Fezûqul ezabe. De hûn jî ezab tehm bikin, bîma kuntum tekfurûn, bi sebeb wê kafirtiya ku we dikir. Bi sebeb ku wine kafir bûn, bi sebeb ku we qanûnê Xwedê we qebûl nedikir, bi sebeb ku we şerîeta Xuda we qebûl nedikir, bi sebeb ku we pêxemberê Xuda we qebûl nedikir, We înkara qanûn û nîzam û şerîet û dînê Xwedê we dikir, a bi sebeb wilo dewî jî ezab tehm bikin. Te tehm bikin îdî.